Belê şara çayê lo çênebûm Axwî welatê şaran kanê canê Eman şarê şaran kanê way Beje şaram li çayê zozanê min vedanê lê eman şarê ax wê eman şarê şaram kanê. Ez bakur im, baw, bahoz, bager im, baran im, berf im. Rengê salan im. Zivistanê spî, sir û seqem, cemed im. Biharê kesk im, evîndar im, serhildan im. Hawînê zer agir im, pawîzê sor im, egîd im, mêrçak im. Ez niha zivistan im, sar im, gel bavê xwe qerisînim. Rengê xwe we dihelînim, qarpostal im, keyf im. Meha Remezan im. Îro em dibin mêwanê gola her sal mêwandariya sedan cuk û teyr tuwalan diket gola Arçaka Wanê ne. Zivistanê her derek bin berfê de ne. Gol ber sir û seqemê nîvek qerisiye. Ber vê çendê mêwanê wê gelekan koç kiriye. Lê belê dîmenên bêhempa derketine holê. Derdora Gola Arçakê 40 gund hene. Hinek girêdarê bajarê Wanê, hinek navçeya Ozalpê, hinek jî Muradiyê ne. Destpêka rawestana me gundê Kuresiniyan Qaragunduz e. Gundan bo jiyanê çi tişt nabe mişkil. Zivistan bît, sar serma û hebît, meha Remezanê bît, rawestan çinîn e. Bihar zivistan bo wan xebat heye. Em îro Remezana gund hatiye gelek xweş e. Remezana me xêr hatiye, ser çavê me, ser serê me hatiye. Em dixwazin Remezana me bi kêf, bi xweşî, bi dilek şahî hatiye. Niha jî em bê her tiştê me heye. Elhamdulillah çok şükür me însan olî jî her tiştî wî heye. Em diaxivin, dixwin, diçin tên Xwedê ka ça dike. Karê me jî ew e. Em heywancilixê re jî uğraşmış dibin. Ber wî yekî tabii kê ne zehmet e jî. Ê zehmetbûna jî îdî em îdare dikin. Yên biha bûye, anê alpa biha bûye, genim biha bûye. Kes naqedîne wê fiyetê bistîne. Xwedê em keyfa xwe gele dikin. Yanî tu bê em nakin, em keyfa xwe gele gele dikin. Lê ber wî hinekî keyfa me çawa tune ku çayê tunî be keyfa me çinîne. A ber wî yekî jî em dixwazin miletê me hemû kî ji pê re uğraşmış be, pê re mijûl be yê gunda. Çayê uğraşmış dibin, pê re uğraşmış dibin jî her qeta Xwedê jî hewesek e. Ez bi xwe şexsê xwe bêjim, ez bi xwe gele jê hez dikim. Ez xweyî nekem, ez zaf zehmet dibim. Bêkêf dibin. Bê. Çû çiyê çila berî wey la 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 wey la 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 Çû çiyê çila berî ja dilê kul emrê te. Erê erê bavo. Şeveqê rabe, sobê dade, tendûrê dade, nanê pêje, here tevlê. Dewara xwe yî ke, pezê xwe yî ke, nanê mirîşka bidê da. Hem xwelî serê jina li hem dimirin. Ja vê rojî Remezanê komra yardimê em pê gem nabin. Em mirin îda wê serrê. Ah, em hatine xanê em ê nanê pêjin. Ax bavo. Belê Xwedê bira sar e sar e Xwedê awa ke îşala hem mirin serma. Te ne tancî bi helkî ye tê çi bike? Ez ê nan pêjim. Rojî me, Xwedê tî me, Xwedê taqetê me tune mecbûr em ê nanê pêjin. Nan biha bûye, li ba nan bûye 10 milyon em neşin nan bistînin. Em ê mecbûr nan bistînin bê piçikê xwe bine xwarinê. Peki tu tandîrê de idî hûn çi dikin? Xwedê em îdî çi dikin? Em seda awê gem dikin. Hekî bona ceyran zêde neçe em seda awê gem dikin bê samanê xwe dişon. Em seda genim diqelinin, dikine qaynek dixwin. Em seda yemeh memekê xwe çêkin hekî kemîk memîk hebin, goştê hebin em dine ser dikelînin. Bona ku tîpê me zêde neçin. Bo fitarê e bila niha hinekî sar be em ê dixine du dîkliya goştê xwe tiştê xwe jine binê de. Bikele bi herin ser tîpê sor kin çêkin êwarê ba fitara xwe. Em ê dane binê de. Tendurê me ha yekîlekin ser dana be em ê dane binê de. Evet çi ye Kurdî tu bînin? Kurdî em dibêjin qaynek. Hem qaynekê xwe diqelînin, hene cûza dawjinetiya, hene mewîja dawjinetiya, êwarê ber çayê dixwin. Dixwin çawa xwe sada dikin. Genim ew çi? Belê belê genimê şîr e. Hem pêşî tînin dişon genimê xwe dikutin. Dadine şîr da radixine ser tepa xwe niya ziha dikin. Heta iş dibe paşê em tînin dikine vîdonê xwe radikin bo zivistanê. Ev zivistanê jî em ha diqelînin dikine qaynek ve çayê de dixwin. Peki masiya wî ser çêdiken tama wê çawa ne masiya ser wê de? İşte tama masiya li ti deyê nayê gotinê tama masiya gelê xweş e. Aha çendek şinda masiyê me yê deke em ê di şîşka de kin dane ser tendûrê gelek xweş e masiyê me. Hani ewe yawa meşhur e naw. Erê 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 masiyê me meşhur in. Masiyê tendûrê yê Wanê zaten meşhur in. Hele ya me em bi destê xwe teze teze digirin tînin çêdikin ev daha da xweş e. Daha jî meşhur e. Çi de dikirin? Em bir hema golê de piçikê me çin golê de digirin tînin. Gola kêla Gola Arçe gola Arçekî. Piçikê me çin tê digirin tînin. Şansê ve he û nêzîk golê ne. Yani divê alî de pirtikekî şansê me hebe. Vekî dinê zaf sar e. Zivistanê serma me zaf çêdibe. Gol e devdorê me sar e. Bajarê Wanê navçeya Erçekê gundê Qara Gunduz yan jî gundê Kuresiniyan. Remezan van derane cuda derbas dibin. Xwarina wan ya fitarê ya herî navdeng masya gola Arçakê ye. Ya dî jî wextê masî golê girtin înane mal û tendûrê de dipêjin. Ew li masya xwe digirin têne mal, masê dişon, xê diken, paşa lê tendûrê tilken, gel tendûr agirê wê ket, wê derê ew cihazek wan ya cuda heye, pê we diken danêne tendûrê de. Ola nasıl şey. Pişt 40 deqan masî wek ku hinarê sor dibît derêxin tinîne nav sifrê fitarê. Belê masiya tendûrê û arçakê Wanê dinyayê de navdeng e, meşhûr e. Ber wê çendê gelek kes hez dikin bêne wê derê masiya tendûrê de pêjayê bixwin. Remezan gundan xweş e, lewra sifrê wan hemû doxalî û dewlemend in. Piştî gundê Kuresîniyan em derbas gundê Pîrsolana navçeya Bigirê yan jî Muradiyê dibin. Maşallah bo wê gundê. Aliyê pezdariyê we gundê yekem e. Nezer lê nedet îşallah. Her kesek pez xwedan diket. Hemû malan ber derê xwe yan jî derve dûne çêkirîne pezê xwe gîha didetê. Yilmaz çand derbas bû Remezan, heywandarî? Zaf xweş derbas dibe. Tu dibînî îşê me heta em heywan re uğraşmış dibin, zemanê me diçe. Em rojî ne, nivêjê xwe dikin, heywan re uğraşmış dibin, gihayê wan dinê, awa wan dinê. Em hema şeqê radibin, em şol dikin heta êvar. Em heywan re uğraşmış dibin, awa wan dinê, gihayê wan dinê. Te re bêjin bexê wan dimêjînin, bexa berdigirin. Fitar jî zû tê êvar. Fitar zû tê, em nizan fitar şa tê. Em qe ana nizan em rojî ne. Zemanê me zaf xweş diçe. Ber şûlê. Ber şûlê, he. Şûla me xweş em pê derbasî dikin. Peki bu Remezanê çi tiştin bajêrê dikirin an ne? Ne. Em dikirin. Tiştê xwarinê mesela hûn Tiştê xwe. Na na tiştê xwarinê em heke birinc mirinc em me bistîne wekî dinê sebze mebze min ha distîne tîne zivistane wekî de heywanê me he. Heywanê şerjî. Em heywana şerjî dikin em yaxê wan dixwin qatxê me heye niha penîrê me heye em yanî dişerde tiştekî nayne. Yani aliyê goştê ew dewlemend. Em dewlemend aliyê goştê. Peki Ramazan de çend heywanan şerjî ke çend goştê dixwin? Wala hema rat ba em yekî şerjî dikin heta yekî dinê. Têro heta piştî Ramazanê yani em şerjî dikin. Em Ramazanê bê goşt namînin. Heywan zaf in. Hinekî niha însan hene heywanê wan tune belkî goşt naxwin. Em na yê me çok şükür heywanê em şerzê dikin. Em heywana şerzê dikin. Gîska be, berana be, kavira be em şerzê dikin wan. Goştê lê ji xweş tene. Goştê xweş e, ê gîha e, goştê zaf xweş e. Peki ew goştê hûn kene çi? Çi xwarin pêkê dikin? Wala dixine çi sor dikin, dixine na aşûrê xaşlamayê çê dikin. Dilê me çav xwaz em wisa çê dikin. Dixe tandûrê jî. Tandûrê e dixine tandûrê. Qeylê berê. Dixine tandûrê lê aniha dixine qelî çê dikin. Niha me qeliya xwe çê kiriye, niha malê me çê kiriye, Remezanê dixin nayê me goştê sor jî em zate ayrî çê dikin. Navê min Sadla. Sadla bereket bîte. Ser çavê min, ser serê min hatine xêrê Xwedê hatine heta vira. Çawa ne gund Remezan, Pazdarî, Sir, Berf, Zivistan hemû newî de. Xwedê obê îsal zivistana cem me zaf sor e. Zaf sor e em rojî ne jî zaten em sebeqê radibin dixebitin pez re uğraşmış bin heta êvarî. Pez niha zoe zaf zor e zemanê niha zor e her pezek merivek jê lazim e. Em pê re uğraşmış dibin bexê sawa ne pez e em pê re uğraşmış dibin bo nivêjê tenê em wextî dibînin çine odê nivêj dikin dertê. Anha îşê me anha zaf zaf e. Ov qerimî ne heqa sal bû îsal ber tune bû hindik bû qerimî ov em diçin nav gund orta gund kanî kemî de ov me dikişîn tînî bo pez. Tu dibêjî berf hatiba baştir bû. Belê berf bata her sal berf ta zaf bû ov nediqerimî. Binê erdê germ dibû niha berf tune bû îsal hindik barî zaf sal bû qerimî hemû kovê me. Navbenda Remezanê çi hene? Xwedê Remezan xweş derbas dibe. Hûn dil diden pazı şerjê ken bixwin. Belê belê em xwe re yekî alî bêslî dikin. Em bo Remezanê rind kok dikin xwe re serê Remezan şerjê dikin têra me dikin. Ara, ara Şekil. Ey Bismillahirrahmanirrahim. Tendiro me sar bû em ê herin ji nanê xwe lê din. Xwe em niha girka dikin heta tendura me hinekî sar be em ê li tendurê din nanê xwe pêjin. Em niha girka dikin. Bo me Remezan bisirmanix, bo me Remezan îman, bo me Remezan e bereket, bo me Remezan yani her tişt. Peki gundeya de hûn kî der îbadeta xwe dikin? Xwedê em em malê xwe dikin, xwe camiya me tune. Sixintiya me em bî sixintiya me ev e camiya me tune. Mizgeft tune. Nexêr mizgefta me tune, em dijin camiya me. Mizgefta me tune, xwe nû tane yani gundê din e. Gundê din hekê ku erebiyan hebin zaten jinê qe nikarin herin. Zelam diçin tên ama yê jinka na em maldar. Îftayê fitayê me xweş diçin, fitayê me rind diçin, hekê cînarê me yemekê farklı çêdikin, ew ji wê re dişîne, ew ji wê re dişîne. Em tabax tabax hev re yemeka dişînin. Em êwarê tên rûnên te hev çayê dixwin, eylence dibe. Fitayê me xweş derbas dibe. Kê hema Remezanê yê ku heywanê hebin zaten heta êwarê tevla danin, heywana zikê wan têr dikin. Ser êwarê em tên fitara xwe çêdikin, zikê xwe têr dikin. Îşê gunda ye birayê min. Hekî yê şehra zata halê wan başqa yê gunda daha zor lixe xwe tê. Tabî ya ser tendirê daha xweş e, bi halê xwe bi kele ya agir başqe ya tîpê başqe. Ten yan yên xwarina tendirê daha xweş e. Nanê tendirê daha xweş e. Bo zideyê Xwedê hema çi kiribe nesîb, Xwedê çi dikiribe nesîb de di çêşît, en fazla sê çêşît e. Pîlav e, sulî yemek e û çorbe ye. Başka yani evet zêde nayê çêkirinê. Peki şevê pişt fitarê hûn çi dikin? Pişt fitarê jî em nivêja xwe dikin, çawa xwe dixwin, diçin ser heywanê xwe dirênin, tên malda rûdinê. Nivêjê xwe dikin. Gundî kar, keyf û eşqê ve roja xwe tînîne dawiyê. Nizan rojîtiya wan çawan xelas dibît, dibîte fitar. Da silê da gustî li ferî wey lo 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 wey lo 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 Da silê da gustî li ferî ca dilê kul emrê te. Kele şolo bedaro lo wey lo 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 wey lo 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 Wê kurê kalo bedaro ca dilê min emrê te. Peki ez pirsê te bikem. Ma nan nanê tandîrê nanê gundan. Belê. Tamatiya xelkê bo hindiye. Hûn çima nanê bajêrê şehri dikirin? Xwedê mam û bona Remezanê jinik hinekî ha rehesiz dibin. Mesela diwestin, yorgûn dibin. Ji bo wî Em dibên bira qe zêde az nebin, rojî ne, remezan e, yorulmîş nebin. Yanî sûrek weke dinê serma çêdibe, nikarin hevîr kin, nikarin nan bipêjin, bewî aciz dibin. Em dibên meha remezanê pişt dikeve, em dîsa eynî adetê xwe, nanê xwe dipêjin. Yanî sûreklî em nanê xwe dipêjin. Sadece meha remezanê de ji bo remezanê em dibê bira az nebe, serma ye jî, nikarin nan bipêjin. Bo hindê em distîne heta meha Remezanê pişke. Xwedê ew tiştê gundan hemû xoş in baş in. Belê ew tişte neçû xoşiya min. Were mirov gunde bîte mirov nanê bajêrê kirî. Ewela nanekî nanekî gund mere nanekî gunda deh nanê sana de ev nan jî zate sadece rî wî diqele. Mesela erî nanek hindkele dine te yek têr jî naxwe. Hindele. Piştî hinga tema wî jî tune. Yani tema wî bûna tema nanê gund nîne. Ew ji hema nanê gund çi sadece ji bona Remezanî êdî mecbûrî dibîne ji wînê bona jinik em bêjin rojî ne Remezan in az dibin sermaye jî em be hindê em dibê bira zêde az nebin heta meha Remezanê derket. Weke din em eynî sa nanê xwe dewam dikin. Serma wî ser gelek e. Ama weke dinê mesela em vî heywanê re uğraşmış dibin. Em îdî alişmişî wî işî bûne. Yani bi me zêde zor nayê. Em bê yekî ku vî işî nekiribe alişmiş nebibe pê zor tê. Ema ji me re na em alişmişî wî işî bûne. Em sürekli îdî ne wî işî de uğraşmış dibe. Peki ma rojî te xweş derbas nabin yanî zû derbas nabî te? Rojî zemanê me diha derbas dibe. Em em şewaqê em radibin, em peza berdidin, em baxkiyan berne ber cayek dimêjînin. Em baxkiyan berdikin gihayê pez datinin. Pez heta tê gihê dixwe em ca dinê dibin baxkiyana berdikirin. Hetangî saet pêz berde ber 11 12. Em piştî wî dibi çin pêz da dikin. Em çin nivêjê xwe dikin. Heta em nivêj dikin zemanê pêz ca dinê tê. Em ca ditê pez berdin. Wisa zeman sürekli diçe yanî zemanê Remezanê diha diçe. Hûn nizanin çawa dibite êw. Ew xwedê zeman xweş diçe yanî serma nebe xweş diçe. Ema serma hinekî em dicemidin. Em bê çay bê nan dibînin em ji wî hinek serma dicemidin. Peki mesela Remezan de bereketa gundan çi ye mesela? Bereketa gunda de Remezanê mesela tiştê wî organîk e. Bereketa Remezana îro madê te diçe em bêjin tê goştê qirmizî tu pezek xwe şercikî bixwî. Onda sonra penêrê wî organîk e, masta wî organîk e. Her tiştî wî yanî bi ewa wî organîk e, weke din doğalî ye. E. Ewna bi wînî xweş tê. Yanî tu dibêje Remezan xweş e gundan. E Remezan gunda xweş e. Yanî Remezana gunda xweş e. Mesela em bêjin arkadaşên, cînarên, hemû eqreban e, miletin, diçin, tên. Yanî zeman xweş derbas dibe. Zemanê me zû diçe. Yanî em bê şeher wisa nîne. Şeher mêk diçe şeher disekine yan qahwekî yan ekî kesek dûr düzgün kesî nas nake mesela. Wisa zeman kêm diçe. Em cema zemanê me xweş diçe. Peki îsalake weko her sal we şiya her tiştêk mesela derve teîna tiştî we hebikirin an gela biha bûye. Xwedê biha bûne, zaf biha bûne yanê em distînin. Yanê em bêjin em tiştê şehera em bê hema em tiştê şehera naxwin na em süreklî tiştê gunda jî na em şeher de jî tînin. Mesela tiştê şehera tiştê teîn meîn falan tiştê ha şîrnoyê em şeher de tînin. Ema pek nadir qulamiş dikin. Yani süre Bihatî heye. Bihatî heye, zaf biha ye. O çîçkek çîçkekî ha dine merfa da 200 milyonî. O çîçkek em kele. Yani ku were xwarinê mere bixu bak têra merfekî carekî nake. Meyrem yar ha meyrem wemsêne ha meyrem ha meyrem yar ha meyrem wemsêne gew ha gew hê rind ha rind hê ca meyrem. Vê carê jî em hatine dawiya bernamekê xwe. Heya hefteyek dî bernamek dî Bimînin xêr û xweşiyê de. Meyrem wesêne hewra yarên ha meyrem ha meyrem wesêne hewra yarên gew ha gew hê rind ha rind hê ca meyrem.